Meclisa Giştî a Taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê jî derheqê van êrîşên dawiyê û him jî gefên berdewam ên hikûmeta demkî daxuyaniyek da û ragihand ku bila gelê wan guh nedin propagandayên şerê taybet û gotin ew ê tu carî gavekê bi paş de navêjin û heta dawiyê li ber xwe bidin. Ev îlam şerekî taybet e ji bo îradeyê we bişkînê. Ji ber wê jî dibê ke em ev şerê taybet ku li hember gelê me tê meşandin em ji wan bawer nekin. Tax heyanî niha gav bi gav, bost bi bost bi rewşekî parastinê rewa re em bibên li pêş e. Ji ber wê jî em dixwazin her malekî me yê welatparêz, her însanekî me yê welatparêz, gelê me yê Şêx Meqsûd Eşrefiyê hemû ûn di malê xwe de îltîzam kin û guhdarî vê şerî taybet dêlî îlamî de nekin, guhdarî wan nekin. Em dibê ke vî gelî vê hêzê lê xwedî derkevin. Ancax nê hev hêza layiqî vî gelî bê û ev gel jî layiqî vê hêzê bê. Ji ber wê jî em carekî din dibêjin. Ji bo rayê giştî jî em dixwazin bang kin. Ji bo rayê çar parçe Kurdistanê jî em dixwazin bang kin. Ji ber ku li hember me şerekî gelekî mezin hin çekdarî hemû cureyên çekên giran bi kar tînin. Meclîsê Gel ê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê em gavekî tawîzekî jî nadin. Em ê li ber xwe bidin û em ê vê îradê jî bi azad biserxînin. Ez bawer dikim ev dîayet ê di qirkê wan de bimînê ê nikaribin ê nikaribin encamekî bi dest xînin. Em guhdarî.